Kak Milazim cemata me gelek kitêba pîroz dixwîne û pirsê wan hene. Pirsê ji kitêba pîroz bersivê her pirsa heye gelo? Kitêba pîroz ji Xwedê ye, bona wê yekê ji Xwedê de bersiva hemû pirsan heye. Roj baş cimatên delal temaşevanê me hêja. Karê programa me evro pirsa cimatê ye ji kitêba pîroz. Pirsa evro bona afûkirina guna rêkekî din nîbû Xuda Îsa Mesîh kire qurban. Ber wî pirsê jî eva programa me çara ye. Mêvanê me kek Mîlazim e. Kek Mîlazim bi xêr hatî programa me. Spas bo wextê te yê giran te gorî programa me kir û em gelek kêfxweş in ku tu ev ro dîsa cem me yî û her bersivekî te em zanin ku ji kitêba pîroz e. Kerem ke ji vî pirsyarî bona efûkirina guna gelo rêkî din nîbû ku Xwedê kurê xwe Îsa Nûranî kire qurban. Belê. Xwedê diha dirûzgê xwe civata me yê hêja bike. Demek ev pirs dîsa çawa min cara din got, belê ez serê serî de heta programê pê dihesim, pirsê cimatê, diçim dixwînim, li ser difikirim ku nişkêva şaş bersiva cimatê nedim. Lê wisa bidim çawa Kitêba Xwedê yanî Bîblia dibêje. Na ez ê lê binêrim min çi lê aniye. Navê demek diwekilînim ew pirsa cimatê ku li te kirine. Cimat vê yekê dipirse dibêje bona afkirina gunehan gelo rêke din nîbû? Ku Xwedê Îsa Mesîh kiriye qurban. Yanî aha cimat difikire belê îdî bawer dikin yê bawer dike ku Îsa Mesîh nûra Xwedê bû yanî lawê Xwedê bû ji Xwedê de hat heyfa wan Îsa Mesîh tê gelek dipirsin ev ne tenê pirsa cimata me ye lê her deran nava nêzîkî 40 salî de timî ev pirs min bihîstiye ku didin cimat dide. Dibêjin mesele bira Îsa heyfa Îsa Mesîh ku Xwedê ew kire qurban dibêjin. Curekî din afûkirin çênedibe hema Xwedê yan hema bigota pak dibaxşînim. Lê baxşandin mesele bêjin paşê em ê bixwînin çima hema Îsa Mesîh eynî bû qurban. Baxşandin niha ye. Çaxê yek tiştekî dişkêne belê ez dikarim wî bibaxşînim. Mesela bînim ser xwe yan bînim ser te yan ser yê xayê vê eşyayî dikare bibaxşîne. Lê ew zirar dimîne ser wî. Ew qezî dimîne ser wî. Mesela yek ereba yekî lê dixe Erê. Yekî din nikare bê bêje dibaxşînim here. Heger dibaxşînim de bahê ereba xelqê bidê. Yan jî yekî ereba te be dibaxşînî isa ma ew zirar ser te de ma tu gehekî wê erebê çêkî. Heger te baxşand. Xayê zirarê dibaxşîne. Erê xayê zirarê dibaxşîne lê çaxê dibaxşîne ew zirarê dikeve. Xaxa zirarê dikeve. Yan nebaxşîne yekê pêşberî wî çêke ereba wî. Yan jî bibaxşîne ew zirar ew xerc dimîne ser xayê eşya mesela. Ji bona wê yekê ez dixwazim bixwînim niha çima gerekî eynî Îsa Mesîh bibûya qurban. Serê serî de çaxê em hê dixwînin destpêkirinê de kitêba herî pêşin kitêba pîroz de kitêba destpêkirinê ye. Li wir dide kifşê serê serî de ku Xwedê çi erd û ezman çêkir, afirand. Lê usa jî dibêje Xwedê Dinya çêkir ne tenê vala lê hemû tişt darên wan her tiştê nav wan de. Li vir dibê Xwedê paşê dibêje dor digije meriv. Digije meriv însan ser yekê rêza 26 28 de dibê Xwedê got em bi nîgara xwe û mîna xwe meriv bixuliqînin. Ku hukmî li ser masên behrê bikin, teyredên ezmên, heywanetan li temamiya dinyayê û hemû şûlikên ku li ser erdê dişûlikin. Û Xwedê meriv bi nîgara xwe xuliqand. Bi nîgara Xwedê ew xuliqîn. Ew nêr û mê xuliqîn. Û Xwedê dua dirozge li wan kir û got, Xay havên bin, hev zêde bin. Û dinyayê tije kin. Û serederiyê wê bikin. Û hukum li ser masên barê, teyredên ezmên, hemû heywanetan û şûlikên ser erdê bikin. Demek me çi dît? Xwedê hemî berî vê ku me xand êdî ewa rêza 26 da bû lê heta 25 dide kifşê ku Xwedê av çêkir, erd çêkir, av ji hev bela kir, ezman berî pêşta çêkir û hat gişt dor ya meriv. Lê çaxê em dixwînin li wê derê dirêj e min nexwend hûn nikarin bi xwe bi çavê xwe bixwînin. Gava Xwedê gele tişt çêdikin rewer terewil teyre de ezman wî tiştê mayîn qe bona tu tiştî Xwedê negot bi nîgara xwe mîna xwe çêkir. Çimkî Ev bi cûrê Xwedê nehatine çêkirin, bi mîna Xwedê nehatine çêkirin. Lê ev tiştekî ecêbmayî ye ku Xwedê got meriv em bi û bi piranî dipeyve, xeber dide. Em bi şikilê xwe yek jimar, nîgara xwe çêkin, bi ça dibê mîna xwe. Nabêje mesela nîgarên xwe yan şikilên xwe. Demek Xwedê çaxê dipeyivî divê em paşê di Xwedê çêkir yek ji me nabêje Xwedêyan. Xwedê got em çêkin û divê Xwedê çêkir. Mesele em zanin îdî gelek aşkere ye heta kal bavên me va jî aşkere bû ku efrandin tenê Xwedê ye. Pêştî Xwedê efrandinekî mayîn nîne. Lê ev kî ye ku Xwedê wan re dibêje werin em, em bi şikilê, bi nîgara xwe çêkin. Mesela milyaketan va ev aşkere nîbû. Ji milyaketan dûr bû ev kar. Xwedê milyaketan ra xeber neda bigota were em hev ra bi nîgara xwe çêkin. Çimkî milyaket bi nîgara Xwedê nîbûn. Belê, milyaket ne efrandar bûn. Çimkî kal bavên me de jî hatiye gotinê ku efrandar tenê Xwedê ye. Lê paşê çaxê êdî xilas dike efrandinê divê Xwedê meriv bi nîgara xwe xuliqandin, çêkirin divê bi nîgara Xwedê ew xuliqîn. Ew nêr û mê xuliqandin. Demek bona Adem tenê nabêje, bona Hêwayê jî dibêje. Û di dua dirozgeha wan kir ku hukum bikin. Paş Xwedê heger milyaket tev bûne wê bigota Xwedê û milyaketan hev ra mesele meriv nêr û mê xuliqandin bi nîgara Xwedê. Demek Xwedê ne du tişta îzbat be. Demek kî bûnî de ji wir jî safî ye ku bav ku rehê pîroz. Ew kesên ku Xwedê Xwedê ne lê yek in. Rast e sê kes mîna sê çelk av mîna çem yan sê kas av em hildin tevî hev kin bibe yek. Isa bav ku rehê pîroz hev re yek in. Xwedê got em bixuliqînin. Niha ez bona afûkirina guneya ku kes tune bû ku Xwedê kurê xwe nûra xwe Îsa Mesîh kire qurban. Ne pirsa cimata me yê delal ew. Belê rêkekî dî başqe nîbû. Başqe nîbû. Niha binêrin. Meriv kî bû? Li vir meriv kî ye? Nîgara Xwedê ye. Yanî biha ye. Ew ser her tiştî re ye. Niha ye ku qîmetê merivin dabûye, meriv fehm nakin hevdu wêran dikin, dikujin. Lê ber çavê Xwedê ew bi nîgara Xwedê ye. Demek çaxê ez diçim tiştekî inda dikim. Ne? Tiştekî inda dikim yek dibîne. Mesela min gistîlka xwe zêr inda kiriye. Erê weke 20 gramî. Ya min kemberê xwe zêr inda kiriye yek kîlo. Tiştekî baha û giran. Tiştekî baha qîmet giran kevirê xas jî ser. Na yek bibîne ez herim bêjimê were ez ê mesele nîv gram zêr bidime te kembera min bide. Wê bide nade. Yekî tu qîmetê wê bidê. Bona wê yekê meriv isa qîmet giran bû ku Rast e hêna Mûsa da bi qanûnî qurban çêbûn. Qurbanên heywanetan. Berx, mesela canege, ji bizinan, heywanên paqiş dikirin qurban. Lê em zanin ev qurban ne qîmetê meriv bûn. Çima? Çimkî Mûsa gava rabû çiyê 40 rojî ma li wir dengê Xwedê bihîst qanûna Xwedê nivîsî. Xwed tiştek heye ku wir çend caran dibêje Xwedê. Mûsa binêre. Ew tiştên hebandinê tu çê dikî yan pêk tînî cî be yan qurban be yan sifre be yan tiştekî din be bi wî şiklî çêkî ya te serçiyê dît. Demek heger Xwedê dibêje bi wî şiklê li ser çê ku isa ne ewa şikil in ne ya rast in. Makêta orîgînal Xwedê Makêt çêkir. Ça bêje şikil çêkir Mûsa. Heskî rast bû te dest xwe diday texte bû sifre bû te serê qurban didan lê Kitêba Pîroz dibê wan qurbanan guneh hilnedidan. Heger guneh hildana Êdî ne hewce bi guneh bikin, ew qurban bikirana. Lê di nêr divê her sal, her roj qurban dihatine kirinê. Demek ew şikil bû aqasî Xwedê bi wan şikila cimat hînî fehmîna guneh afûkirinê dikir. Ku guneh heye yekî bê afûkirinê û çi guneh ye çi ne guneh ye. Bona wê yekê Bi xûna heywanatan nikarî merivan bikirî. Meriv inda bûye. Programê din de pirsa vê yekê de kî ye cemaeta Îsa Mesîh? Meriv ku êdî ketine nava guna. Indabûnê çûne. Ji indabûnê bistînî bikirî. Qanûn ber qanûna Xwedê gunehkar bûn. Qanûn dîwan dikir ku heger yek Temîke qanûnê ji biterbîne ew gunehkar e gerek dîwana wî bibe û baxşandin tune bû ber qanûnê. Demek Xwedê ku bikaribûya meriv bikiriya jindabûnê ji qanûna dîwanê gerekî heqê yanî maşê meriv bida. Yanî kek min lez bibûre em me virê fam kir ku qanûn wek fehsekî wek derecê nexweşî nîşanî meriya dike lê wî temam qenc nake. Rast e qanûn dibêje tu eva problemê te ev nexweşî ev gune ev kirinê te ye lê te azad nake qanûn. Belê. Mesele serhatikî ha mîna meselek heye. Dibê Merivekî gune kir û anne ber dîwanê. Aşkere bû ku hakim yê ku gerekî dîwana wî merivî bike bavê wî derket. Bav dît wê kurê wî neheqî kiriye, kurê wî anne ber dîwanê. Ewî nego ez hakim im, bavê te me here. Na, ewa nerastî bû. Lê çi kir? Divê dîwana kurê xwe kir bi ceza rast ça ewî kiriye giran. Ceza kir paşê divê qapûtê xwe, potê xwe yan esa bêjî kinca xwe ya ser. Cilkê hakimiyê derxist. Belê, cilkê hakimiyê ji xwe êxist, danî alîkî, hat rex kurê xwe sekinî, çi ceza kiribû mesela milyonek dolar. Ew jî dewlemend bû, derxist da kurê xwe aza kir. Ew hakim bû nego na bira bêheq here. Esa ji ber Xwedê bi qanûna xwe dîwana gunehkaran kiriye. Lê Xwedê nikar çav xwe da bigota pak herin tişkî nabe. Esa bê qe Adem jî dîwana Adem jî nedikir. Lê çi bû? Xwedê got ceza bide lê heqê meriv çi bû? Heqê meriv wez cîkî ji bixwînim çi bû? Yek nîgara Xwedê bû ya din çi bû? Hela binêrin li vira ez dixwînim ji serê du da dîsa dest pê kirin divê Xwedan Xwedê ji toza axa erdê meriv çêkir û bîna zêndîbûnê pifî bêvira meriv kir û meriv bû ruhberekî zêndî. Xwedan Xwedê aliyê Hilatê li Adanê xasbaxek çêkir û merivê ku wî çêkiribû wir cîwar kir. Û Xudan Xwedê ji erdê hemû darên bi dîndara xwe hewas û çawa Hewaskar çêkirin, xwarinê re baş hêşîn kirin û li goveka xasbax da jî adanê da. Dara jiyanê û dara zanebûna qencî û xirabiyê hêşîn kir. Xudan Xwedê temî da gote meriv, Ji her rezên darên nava xasbax da dikarî bixwî. Lê ji dara zanebûna qenciyê û xirabê nexwe çimkî wê roja ku tu jê bixwî tê bi destê mirinê bimirî. Lê çi bû paşê serê siya de tê kevşê ku hêwa gura şeytan kir şeytan bi şiklê dilqê me'r hatibû paşê ewî gote mêrê xwe Adem, Adem jî ew gune kir ji wê rezî xwar çi ku Xwedê gotibû nexwin. Niha binêre vir heger we dîna xwe dayê vir çi dibêjin? Ji toza axa erdê meriv çêkir û bînaya zêndîtiyê pifî bêvila meriv kir. Eva qîmetê didan. Xwedê ji nava xwe pifî bêvila meriv kir. Hemû efrînên erd û ezmin bona tu kesî nivîs nenivîsare Xwedê pifî bêvila wan kir. Tenê meriv demek bahê meriv vir zêde bû bi karê Xwedê. Yek bi nîgara xwe çêkir bona tu kesî negotibû. Ya du da pifî bêvila meriv kir. Bona tiştê mayîn ku Xwedê got bira bibin û çêbûn, bira çêbin çêbûn. Bira aha bin teyrede yan nizam tiştên ezmên tiştên erdê çêbûn. Lê bona meriv got we bi nîgara xwe çêkim û pifî bêvila meriv kir. Demek meriv usa biha ye ku tu qîmet nîne bidî meriv ji undabûna heta hatê bistînî. Wextekê nizam cên dinêna çawa çawa ye niha wexta Şêwra Sowêtê. Çi curey bû? Şixulekî haye bû. Meriv dîwan dikirin. Heger ceza wî ya yek sal gehekî bikete zindanê, digotin hezar rublî. Mesela hingî wekî hezar dolarî zêdetir bû ew. Lê heger du sal ceza wî bû, 2000, sê sal, 3000, deh sal, 10000 bide, 20 sal, 20000 bide em azakin wî. Lê na heta hatê axir axiriya wan sala nîne. Çiqas yekî bidî qîmetekî wisa nîne. Bona wê yekê qîmetê meriv tenê şiklê Xwedê bû, bînaya Xwedê bû. Bona wê yekê gerek ese ji Xwedê yek bibûya qurban. Xwedê kurê xwe kire qurban bona azayî û rizgariya Yekî bêsûc ne ku mesele weke Belê, hemî gunehê Îsa Adam. Mesîh bi nava qalbê meriv de ma ser dinê, meşiya, jîna xwe derbas kir. Çawa nivîsara Kitêba Pîroz de her alî de mîna me hate ceribandinê lê. Ma bê gune yanî gune nekir. Tenê ew bû wekî ku gune nekir ma bê gune bê sûc. Ber wî yekî jî ew bêsûciya xwe bikarbû wekî me bin hukmê gune derxe, yanî me aza ke. Heger Îsa jî sûcdar biya, ew nikaribû ev ji xwe re bo me bikira. Belê. Yek hebûya bo gune wî afû bikira. Lê ew îzbat kir, ew rast e. Çimkî ça me got şikil yanî siya ya rast da ne Mûsa çêkir, sî çêkir. Nivîsare divê gerekî qurban bê sûc be, bê leke be, bê gune be. Îsa berxê Xwedê Îsa nûranî bû. Wextê Mûsa ne? Qanûna Mûsa. Wext. Erê bê sûc bûya. Lê wextê îdî Îsa hat, Yuhenayê nixavdar got, Vaye berxê Xwedê ku guneyê dinyayê li dest ser xwe. Îsa Mesîh li da ser xwe. Spas kak Mîlazim. Dixwazim kurtayî ser hev da bînin. Ev dîsa ez ê pirsyar kim ji emrê te, ew wexta te derbas kiriye nav emrê ruhanî de. Gelek cara ez zanim te dîtiye gelek guhnekar, gelek însan çe tobe kirine, ça gotine, çi kirine, çi gilî gotine, ber bi Xwedê hatine. Tu be bo cimatê me, bo temaşevanê me hêja du giliya ve kurtayî bêje, ew ê nexweş, ew ê gunehkar, çi cûreyî, ew ê ewil car noka programa me dibihên, çi cûreyî, çi teherî nêzîkî Îsa bin, ew jî ew efûbûn bistînin. Mesele li roja îroyîn Gelek tên ber bi Îsa ji hemû miletan. Lê gelek tên ku ji nexweşiya xwe azad bin yanî silametiyê bistînin. Saxtiyê bistînin. Yek tê divê ez deyndar im pera bistînim. Xwedê dua dirust bike bike ji alîkariya te pera bistînim. Yan malekê bistînim. Çi dixwazî bistîne rizgar nabî. Berî pêş te gune afûbûnê bistîne ku rizgar bî. Te gune afûbûn nestan dixwazî temamiya dinê qazinçkî ji Xwedê bixwazî bide te ew nabe qîmet ku tu neçî gola agirî yanî cizareta heta hatê. Û însan rastî çend qîmet e ber Xwedê ku Xwedê kurê xwe kire gorî bo mirova. Yanî her kes heger em fam bikin, em bizanbin em çi qasî ber çavê Xwedê em çend bihan û em çend giran in, em çend mezin in, em ê qîmetê xwe jî bizanbin. Gelek cara em xwe li qtarê xwe nas nakin, nizanin. Gelek hene divên Xwe navê Xwedê hildidin, me çi guneh kiriye, me tiştek nekiriye, divên Xwedê şikir ji te, hemdulillah tu hayî emrê me heye, li ji wira xilas dibe. Lê merî rastî gerî qedrê xwe bizanbe, qîmeta xwe bizanbe û giraniya xwe ber Xwedê bi Xwedê kurê xwe yî tayê tenê da. Kek Mîlazim. Belê. Ew pirsa îro dîsa zid biweklînim, bona afûbûna guneh gelo rêkî din nîbû ku Xwedê Îsa Mesîh kurê xwe da qurbana hemû mileta. Ew rêka ser wî gilî dîsa dixwazim tu çend axiftina bêjî ji kitêba Çi ser hev de anînek min çêkiriye bixwînim. Belê. Belê divê em êdî ji pirrî hindikî pê hesan ku qîmetê meriv yanî bahê meriv mezin bû. Lema gerekê qîmetê rizgariya wî jî mezin bûya. Li gora Kitêba Pîroz ji hemû efrînên dinyayê tenê meriv mîna nîgar û şikilê Xwedê hate çêkirinê. Ku bibe xweyê hemû dinyayê û Xwedê ji bînaya xwe pifî bêvila wî kir. Her efrîn bi xebera Xwedê çêbûn, lê meriv him bi xebera Xwedê him jî bi bînaya Xwedê pêş dihat, bû reberê zêndî. Lema çaxê meriv bi neguhdariyê gune kir, yanî ji Adem de girtî, Hingê ceza wî bû, lê bona rizgariya wan Kurê Xwedê Îsa Mesîh hat ku bi caniya xwe, bi kesa xwe ye qîmetgiran û pîroz, afûkirina gunehan bide merivan. Ew bi xwe bû. Bi razediliya xwe bû qurban, roja siyan Xwedê ew zêndî kir, ew dikare merivan ji bin hukmê gune û ji bin hukmê şeytan derxe. Gelek spas kak Milazim ji bo wextê te û bo safî zela şirovekirina ji kitêba pîroz. Programa me hate ser hev. Gelî xwişk û bira, dayik û bav, biçûkno mezinno, qedrê xwe, qîmetê xwe bizanbin ber Xwedê çiqas mezin e. Her kesek be ev programa me dibê ev gelekî tiştekî mezin û muhîm e Xwedê bo me çi rê rast kir çi bo me çi rê dirust kir ku kurê xwe da bo xilasbûna me bo azabûna me. Ez we re dixwazim xweşbextî bimînin xêr û xweşiyê de. Programa me jî hîvî bin em ê dîsa bên û pirsê cimatê ji gora kitêba pîroz dîsa em ê bersivê bidin. Spas kek Mîlazim gelek memnûn. Xatirê te xatirê we.